Nêvî min Zehê Elî Eyûb ez ser sazê ser sazê malbatê şehîdan ez deng dikim ser berxwedaniya me ku em çûne ser sedê em piştgiriya zarokê xwe piştgiriya qeseda xwe piştgiriya hevalê xwe em çûn piştgiriya wan bikin piştgiriya wan û himyaya em sedê mesela piştgiriya sedê bikin. Em bi coşekî mezin çûn ji Kobanî. Yanî em bê 700 makîne hebû. Em çûn bi rêva ku em me Sirîn derbas kir li vê hêlê me teyarê xist li vê hêlê xist. Yanî hinekî tirsekê dizikê milet ke milet vegerê milet wa tirsa guh xwe re nekir got bira bavî jê got em ji tirs tang û topî wî natirsin. Got em bi hedefa xwe kin em ki herne. Em çûn me nêzikî li sedê kir teyarê li pêşiya me xist. Şehîdê me çêbûn, birîndarê me çêbûn. Ên hinek vegeriyan bes me em çûn miletê me gîç makîna pey bû rê qut kir got ku ne ew rê ser me qut ke ku di ezmanan re be em e xwe bi hevalê xwe gîne em e piştgiriya hevalê xwe bikin hevalê me di ciyan teyre li pêşiya me xist riya me qut kir şehîd û birîndarê me jî çêbûn me gîç makîna xwe pey kir em meşê çûn werga bi coşekî bi moralekê bijî qesedê bijî berxwedana sedê hevalê me çûn çûne yanî em gihîştine cihê xwe. Me piştgiriya hevalê xwe kir 24 saetan teyare nesekiniya. Teyare li vê hêlê dibê gum li xerbî medxel, şerqî medxel, qulbeyî medxel ku hewextê teyare dibê gum hevalê me zilxitan dikin. Moralî ne. Yanî hevalê me kes bîna wan moralî tune bû. Yanî Kobanî ji berê de dibê cihê berxwedanê. Yanî me berxwedaniyeke mezin di vê ewê de kir. Yanî rast Kobanî kir. Yanî Kobanî dûm hobê sînoran veke yanî binê riya me qut kirin ku em tirseke dizikê milet kin milet çinda vegerê şehîd birîndar çêbûn hevalê me ciwan 11 hevala me birîndar bûn. Hevalê me dîne jin pênc heval şehîd ketin. Yanî li ver xist li wir xist li wir xist kesî guhe nedayî got bira bike got çi dike bira bike yanî moralek dane hevdi aile me şehîdan dayikê şehîdan bavê şehîdan xwişkê şehîdan birayê şehîdan yanî tirkiye bî kes Vê wextê her kes bî aîleyê şehîdan e. Yanî kesî malek bê şehîd nemayî. Me em çûn. Me hedefa xwe pêk wanîn. Em çar roja li wir bûn. Em bi tameşe bûn, bi morallî bûn, bi hifla bûn. Def lê dixistin, baz didan. Yanî çi ji dest me hat me li wê derkê kir. Me piştgiriya qeseda xwe kir. Em pişta zarokê xwe ne, pişta şervanê xwe ne. Yanî em jê re qewet in hîro em moralê nedine wan. Em piştgiriyê ji wan re nekin. Wana jî nikarin mesela. Berxwe bidin yanî berxwe kes paş me re ve qewetek hebe merî berxwedanî xweş dike û Xwedê qewetê we îşala bi wan de we ê serkeftî em em bi serkeftî bûn jî pê re mersele grûpek ji hêla şerqî Cizîrê hate şûna me em jî hatin miletê me jî kêfxweş bû miletê me jî pêş me em pêşwazî kirin yanî me tiştek nekirî. Em dê me yên ribeke wan nekirî gor wa zerfên ha ew tê de û kar û xebatan ha ewna şerê ku ew tê de yanî ne şerekî hindik e. Şerekî giran e hevalê me yanî waya çi bi tangê xwe giran, bi topê xwe giran, bi teyaran, bi herbî lê dixe, bi miseyirê lê dixe, qesîfan davêje yanî hevalê me jî rast qehreman in berxwedaniya ke dikine yanî berxwedaniya wan Ez li wan pîroz dikim. Ez li miletê Kurd gî pîroz dikim. Li aîlê şehîdan pîroz dikim. Yanî Xwedê qewetê van dê. Em dibê pişta xwe em pişta xwe em pişta şervanê xwe ne em pişta xwe berdin. Pişta me kes tune. Bira kes derewa neke bî em pişt wan digirin em filan dikin wan dikin kesî pişt me bigire tune. Em pişta xwe ne em pişta şervanê xwe ne şervanê me pişta me ne. Em pişt bi hev din wê em em îşela bi serkeftinê gene. Wê serkeftin a me bê û em bi ser kevin. Yanî va miletî me ku bi vê êşigê Ku wanî va berxwedaniya kir ku va sînora qetandin çûn û her çar hêlî û 24 saetan jî nesekiniya. Gum me gum e ku wextê dibê gum hevalê me tilîliyan dikin. Dibê bira em e moralî ne. Bira bavê jê. Em ji tangê wî natirsin û me bi ser em bi ser em e îşala bi ser kevine. Serkeftin a me. Me hedefa xwe pêk wanî me piştgiriya qeseda xwe kir û bijî qesedê. Û bijî hevalê me di mewziyan de û serkeftin a wan be îşallah û em e bi ser kevne û em e îşallah bi ser kevne. Bijî. Bijî ji Qesedê re. Meysûn Kewar, Berî bi çend rojan êrîşa dewleta Tirkiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat berdewam kirin. Tirkiye û hevalbendê wê dixwast qîrkirinekî mezin di nav gel de çêbike lê ema bi taybet li ser Tişrînê sedê hilweşînê û xeteriyeke pir mezin li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de çêdibe, bi taybet Tabqa û Reqa heta sînorê Iraqê de rê ev gundana û ev bajar wê gî di bin avê de bimana. Ew jî hedefa Tirkiyê ew ya bû ku vê tiştê gî bin bixe û xerabe bike. Lê ema em weke. Gelê Kobanê me va tişta li ser xwe qebûl nekir ku gelê me di bin vê tiştê de bimînê, me berê xwe da ser Tişrînê û rixmê jî bi balafirên bî mirov balafirên herbî çiqas li me da û şehîd û birîndar jî cem me çêbûn lê ema me bi rê xwe bi riya şehîdan vekir û em dîsa jî nesekiniyan û me ber xwe da em heta sedê çûn ji bo piştgiriya gelê xwe ji bo ku gelê me nekeve vê tengasiyê û me ile jî hedefa xwe pêk wanî û me li ser sedê jî çar rojan me nobeta xwe girt û me hicûma dewleta Tirk şikînan. Dewleta Tirk dibêje ez êrîşa îrhaba dikim lê ema ku her kesî dî ku çawa li me dixînê û çawa sivîl jî şehîd û birîndar jî bûn. Lê ema ji bo wê jî em nesekiniyan dîsa jî me berê xwe da wê derê. Bangwaziya min ji bo hemû gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku ev seda ne tenê sedê Kurdan e, sedê hemû gelê Sûriyê ye. Gerek e her kes berî xwe bide wê sedê, her kes vê sedê biparêzê. Ji bo ku dewleta Tirk a qîrker dewletekî dijminekî ne qolayî ye. Dijminekî dixwaze gel perîşan bike, dijminekî dixwaze gel tune bike. Lê ema em e bersîv bidin. Weke destkeftiya gelê Kurd, weke destkeftiya gelê Ereb, Suryan, Ermenî ku çi gel hebe gerek berî xwe bide sedê paristina seda xwe bike. Ji ber ku va seda seda giştî mirovên ku di Sûriye de jiyan dikin a giştiyan e. Navê min Cûrî Temî. Weke tê zanîn ku êrişên dewleta Tirk li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî her rojane tê kirine. Weke tiştên pêwîstiyên gel têne hedefgirtin weke genim, kehrebe, av dixwaze ku şerekî taybet li ser gel bimeşîne. Lê em wek gelê Kobanî em çûne sedê. Li sedê me çar rojan nobet girt. Lê tevî gor û zehmetiyên ku me dît di rê de û êrişên dewleta Tirk hate hate kirin, rê hate qutkirin. Li gorî em meş jî gihîştine bendavê û em gihîştine wê derkê jî û û bi moralekî germ, bi moralên gel, dayîkan, tevî kal û pîr û zarok bi giştî em gihîştine wê derê û lê ve nobeta jî wê berdewam bike ye. Hetanî ku misan çareseriyek were dîtin û tu carî jî em axa xwe bernadin û em ê pişt wan bin. Weke tê gotin ku Tirkiye dibêje ez îrhabiyan hedef hedef digirime lê ev ne rast e. Ev seda a giştiya a herêma Sûrî ye jê pêwîstiyên xwe ji kerebê avê tê girtine ji bo gel ku bêdengî nemîne her kesek rabe ser piyan. Û tu carî jî ji sedê bernede.